Ê Xwedê qewetê bidê te. Em ê hinekî te ser karê te te rehet kin, te reyîhênin û em ê çine civatê. Savê gelek spas kerem te. Em ku derê rûnin? Em ê di navbera we de rûnin. Wer tu jî were. Cilê cilê Kurdî ez didirûm, cilê ê dera ez didirûm, ê daweta ez didirûm, ê çi ez didirûm. Yanî her şiklî ez didirûm. Yanî kiras xoftan jî ê Newrozê, ê munasebata. Ê munasebata, ê daweta. Kiras xoftanê kurmancî jî ji xwe ê bi ûçikê mezin jî Ez didirûm an jî didirûm. Yanî her tiştî. Tu li heqê karê xwe yî malê û karê mekînê. Erê wela sev derdixînim. Û ez yan wextê xwe dixesîm her karek û wexta wî heyî. Heywanê me heyî û zarokê me hene û mekîna xwe jî ez berri didirûm. Yan ez her karî dikim. Te keçikê xwe jî elmen ne karê mekînê? Xwedê keçika min yek jê a mezin zane her ser mekînê didirû tiştek teng bike, biçûk bike zane ji xwe re didirû diri ser. Bîrayînê dayika te ji te re çawa bûn? Tu dayika xwe bi hevdu re çi kar kiribû? Tiştê were bîra te heme hinekî bi ser xwe de maykê jî bibe. Xwedê ez jî didî sefa şeşa. Maykê heme hinekî hêl de. Sefa şeşa em ji medreseyê derketin. Heywanê cam hebûn. Me alî wê heywanê wê dikirin. Bavê min di dirasî bûn, xwedî meslehe bû, mûsim bû. Me karê xwe yê malê dikir û heywanê xwe dikir û karê malê bû. Lîstikê wê wê demê çi bûn ê zaroktiya? Me ji xwe dilîzî û me ji xwe. Yani lîstikê gund ne ji gund ne ferq dikin ê zaroktiya we. Wê demê lîstikê we yê zaroktî le'bokê we dibêjin bi erebî le'bok. Ji xwe le'bok çê dikirin. Darika û me çê dikirin. Mayka min jî ne destê te de ye. Erê. Me ji xwe çê dikirin û Yani ev bû le'bkê xwe jî dilîstin. Êvara jî çûn lîstikê xwe. Em çûn lîstikê xwe jî em dihatin malê jî û karek jî heba ya me dikira lîca xwe. Em hevala me ji dikêleka te ye. Ev hemû bîrayînê dayikê me ji me re pîroz in. Em werine cem te jî Cîhan. Tu jî behsa bîrayînê xwe û dayika xwe hema. Walla te dîtiye me ez li beled im yanî. Mala bavê min li beled e bes ez li gund zewicî me. Dayika me yanî tiştekî yanî ji me re jê dihat xwestin û ji me re lazim bû me diellimand walla. Bes em bêhtir yanî em xwendinê daketin. Me Em diçûn medreseyê xwe yanî me'liman digo yanî li xwendina xwe miqate bin ev hêjayê her tiştî. Xwendin digo piriş yanî baş e. Ev bû yanî. Heta refê çenda diçûyî medreseyê? Walla heta yê bekelorya te dî. Maşallah. Hevala me jî di kêleka te de ye. Em te jî nas dikin. Ji xwe hevala Cîhan jî hevalê me jî bîrayînê xwe bi dayika xwe re hem jî jiyana xwe yî pêşerojê jî bi dayika xwe re yanî zindî hiştine. Em ji te jî pirs dikin, çi tê bîra te ji wê demê? Xwedê tiştê tê bîra min yanî camê me xwedî dikir, bavê min ustaz bû diçû medresê, em diçûn medresa xwe, medresa me li gund bû, em dihatin, me zarok bûn, me tişt nizanîbû, me terka medresa xwe kir, me sefa şişa terk kir. Wilo karê wê, teba wê tê pêşiya me, ştixaliyê wê, ehe wilo. Erê wala. Xwe dibêjin dayik jî timî zarokê xwe diparêzê ji her êrîşa, her nexweşiya û dixwaze zarokê wê jî yanî dih gava bidine pêşiya gava goyênakê ji bo me avêtî. Ev timî jî xeyalê dayik e. Timî em wa jî ti cara pûç nekin û em dayikê xwe jî ji bîr nekin. Ji ber em bi saya wan nake îro em li ser piyan in. Em werin cem te jî. Tê çi ji me re bêjî? Xwedê çi ji we re bêjim. Dayikê me gelkî merte'e bîn. Em biçûk bûn. Berê çawa bû, xesale mesale tine bû, dayikê me giş çek bû. Karê dayika pir bû, çol bû, heywan bû, pûş bû. Dayik nedisekînî, em hûrik bû. Piştî em mezin bûn, pişkî ca me bîr bir me jî misaeda wan kir. Xwedê me jî yanî tiştê çî kir me bi alî wan me li cal hêv dideribandin, me doşek ji me vedikirin me girê didan. Yanî ev karaya me bi wan re dikir hepkî. Yanî ew gelkî ser me çîk bûn te'ebîn. Heya yek ne bi dê me re nizane qîmetê dê bê çî.